Temaşevanên hêja dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro nivîskarê Kurd Medenî Ferho ye. Em ê li ser naveroka pirtûka wî ya dawî ya bi navê Rewşa Romana Kurdî ku di sala 2013 de hatiye çapkirin weşandin em ê rawestin. Wekî din jî yanî bi berfirehî portreyê Medenî Ferho û ku ji heta niha dora 20 berhemên wî bi di warê wêje û edebiyatê de hatine weşandin. Em ê îro hem wî hem vê tecrübeya wî ya dewlemend ji nêzîkayî ve nas bikin. Mamoste tu bi xêrê hatî. Zor spas Helîm demeke dirêj me hevdî nedîtibû yanî di bernama de me hevdî nedîtibû ez gelek kêfxweş bûm vê Ez jî pir kêfxweş im got îro mêvanê me yê em ê ji vê yanî sernivîsa giştî dest pê bikin û rewşa romana Kurdî pirtûka te ya dawiyê heger pirsek wilo giştî bê kirin mirov bêje bê rewşa romana Kurdî çawa ye û tu bixwaze bersivekê wilo di çend xalan de tu destnîşan bike wê bersivek çawa be? Niha demeke dirêj e ku nivîskariya Kurdî ya hemdemî dest pê kiriye, bem em bêjin nêzîkê 15 20 sala ye ku em mirov dikare bê bi awayekî giştî binirxîne. Di nava 15 20 salên dawî de rewşa edebiyata Kurdî ya nivîskî ku piranî jî kê giranî li ser helbestê bû lê niha ketiye ser romanê de gihaye qonaxekî ku di welat de û li çar parçeyên Kurdistan rûşta xwe daye qebûlkirin. Lê mixabin di qada navnetewî de rûşta xwe nedaye qebûlkirin. Sedemên vêna jî kê hene cuda ne ji ber ku ji bo ku di qada navnetewî de werên qebûlkirin pêwîst e ku weşanxaneyên xurt û sazî û dezgehên rêxistiniyên derbarê kulturî û edebî de hebin. Dikarin di qada navnetewî de wê rûştê bi dest bixin. Lê mixabin di warê Kurdî de nînin hîna. Mebesta te dezgehên wergerê ne? Dezgehên wergerê tê de lê dema dezgehên wergerê hatine ewkirin saziyên yan jî rast malê ku dikare bê wa saziyên wergerê xwedî bike pêwîstin. Ev jî hinek ji aliyê dewleta ve têne kirin yan jî hinek saziyên ku weke ku parekê weqfekê ava bikin pareke pere ji wî karê re veqetên weke karekî ku xizmeta welatê xwe kultura welatê xwe dikin hat têne avakirin lê mixabin nava Kurda de hîna ev ne negihaye wê derecê ji ber ku Kurd di aliyê civakî de di aliyê siyasî de hîna aşiqê ewîndarên dijminên xwe ne kujerên xwe ne. Bi vê pêwanê di dêhnê xwe bidê de li çar parçeyên Kurdistanê rewşeke ku mirov dikare gazina jê bike yan jî xemgînî derbixe holê derdikeve hol ev di aliyê civakî de mirov dibîne di aliyê entelektueliya Kurdî de jî kê ji ber ku dijmin projeyekê hazir dike bi navê Kurdîtî lê ji bo têkbirina wêje û nasnameya Kurdî hişmendiya Kurdî ku mirova bike ji bo têkbirina wê tê amadekirin ne tenê li Bakur li parçeyên din jî ke tê navêkirin Kurd jî kê bi ew ê xwe tavêjin li ser diçin û nêzîkatiya wê ew ê dikin ev jî dibe sedema ku entelektueliya Kurd wêjevaniya Kurd nivîskarên Kurd bibine parçe yan jî xwe di cihekê dî de bibînin ev jî dibe sedema lewaziya wan e. Di vê çerçeweya ku mirov teng binirxîne û xêzik bike de rewşa nivîskariya Kurd piranî di aliyê edebî de û di aliyê romanê de tenê di çerçeweyeke teng de dimînî. Weşanxaneyên weşanxaneyên Kurdî jî kê ji sedema ku hîna bazareke teng di aliyê wêjeya Kurdî û nivîskariya Kurd de heye ew jî ketine nava tengasiya. Pir enteresan e di destpêkê de gelek weşanxaneyên Kurd pirtûkên bi zimanê Tirkî nediweşandin em li Bakur. Lê anha mecbûr dimînin ku pirtûkên bi zimanê Tirkî hatine nivîsandin biweşînin ji bo ku çerxa wa ya aboriyê bizîvirê. Ev jî kê tebî cihê xemgînî ye ku. Heger mesele bi vî rengî biyanî di van 15 20 salê dawiyê de ev geşbûna got te behsa wê kir li kuma? Niha geşbûna wê ne di aliyê nivîskariyê de heye, di aliyê berhemdariyê de heye û hinek kesên din bi israr bi israr bi awayekî ku li xwe ewle û bi qinyata wana bi xwe û pênûsa wana tê ji bo paşeroja bi israr. Kurdî dinivîsin û ev têne weşandin jikê û ew weşana ku roman têne weşandin jikê li tevahiya Kurdistanê bi awayekî derengmayê jikê bê tê weşandin piranî jikê xwendekarên nivîsên Kurdî romana Kurdî mixabin di girtîgehên di zîndanên Tirkiye û Kurdistanê de ne. Yanî piraniya xwendekarên nivîskarên Kurd kesên girtî ne, siyasetmedarên girtî ne, ew ciwanên girtî ne, rewşenbîrên girtî ne. Lê li aliyê din jî kê têne xwendin ji ber ku êdî sazî û dezgehên civakî û kultûrî di nava li bajarên Kurdistanê hatine avakirin. Lê tiştekî din yê dilxweşiyê ew e ku li Tirkiyê, Komara Tirkiyê piştî ku hate damezrandin ew kultûrên Anatolya, Derya Reş, Ege û Kurdistanê wana xwestin ku di kolanên Cağaloğlu de bifetisînin. Lê piştî hereketa Kurd dest pê kir û têkoşîna gelê Kurd giha qonaxeke ku dikaribe sazî û dezgehên xwe yên kulturî ava bike, li tevahiya bajarên Kurdistanê û navçeyên Kurdistanê bela kir. Yanî sazî tenê li Amedê nehatine damezrin, tenê li Sêrtê nehatine damezrin, tenê li Mêrdînê nehatine ew kirin. Her bajarekî Kurd e, her navçeyeke Kurd e bû çavkaniyeke kultura sazî û dezgehên ku bi vî mijara mijûl dibin. Mesela weke Mihrîcane, di Mihrîcane de gelek pengavên yan jî gavên di aliyê kulturî de ku têne avêtin dibine sêdema ku nivîskar jî herine wê dirî. Li wir rojê îmzaya çêdibin, xwe dine naskirin, pirtûkê xwe dine naskirin. Ev cihê şanaziyê ye û cihê dilxweşiyê ye ji ber ku di di tenê di paytextê de Komkirina kultûrên pirhêlî, pir, ku Kurdistan bi xwe jî ke ne kultûrek bi tenê kultûrên gelên cuda, bawerên cuda tê de hene, dibê sêdema kuştin û fetisandina wa kultûrên cuda. Lê li Kurdistanê ev tiştê ha nebûye. Ew xeleka teng û qaqilkê hişk şikandine. Bi vê pêwanê Her pirtûka kurdî ku li weşxaneke weşanxaneke kurda ya li Stenbolê bê weşandin jî digihê Sêrtê, digihê Wanê, digihê Geverê, digihê Şemzînanê, digihê Qoserê, digihê heta bi Midyadê cihên ku mirov dibê bên bên bîrayekî teva bela dibin. Her mihrîcana ku tê lidarxistin nivîskarên kurd Ku tu yek ji wayê herdem bangî we dikin hûn diçin wê dir hûn di wan mêrîcane de cih digirin hem di festîwala de hem di panela de hem di civîna de wextê hûn cihê xwe digirin hûn diaxivin behsa edebiyata kurdî dikin kultura kurdî dikin ev cihê şanaziyê ye. Bi vê pêwanê rewşa romana kurdî ku îro mirov bi awayekî erênî nêzîk bibê Gihandiye her anîşkên çar anîşkên Kurdistanê û heta li parçeyên din Rojava ne di nav de ji ber ku Rojava niha di nava qîr û teşqeleyên şerekî gelekî dijwar de ji pêwana şerê li Sûriye navxweyî lê li Başûr wadira pirtûkên ku li Bakur têne weşandin romanê wan li Başûr jî ke têne wergerandin bi zaraveyên hem kurmancî hem soranî. Têne weşandin. Ev didê xuyakirin ku rewşeke ku mirov dikaribe wele romana kurdî li bakur û çar parçeyên Kurdistanê yanê li welat rûşta xwe qebûl kiriye. Yanî êdî nivîskarên kurd, romannivîsên kurd bi nasnameyên wan, bi ewê wana têne naskirin û li ser wana jî tê axaftin li gel pirtûkê wana têne xwendin, nirxandin jî têne kirin di kovar û rojnameyên wa de têne nirxandin. Ev dibê Ew gotina ku min got rûşta xwe rûşta xwe bi dest xistine ew di wê watê de lê mixabin di aliyê qada navnetewî de hîna tiştek bi dest nexistine. Yanî dema mirov behsa wêjeya kurdî bike di van salan de wilo mirov behsa romanê jî di nav de dike. Li wê derê hemû cureyên wêjeyê yanî di van salan de bi vî awayê hanê wilo derketine pêş û yan jî wekê hevdû yan jî mirov dikare taybetiya Yanî pêşveçûna romanê bi awayekî ji awayan behsa meriv dikare behsa tiştekî wilo bike ji bo. Li gorî min di aliyê tenê di aliyê çîrokê de hinekî qels maye. Wekî di di aliyê sînemê de pêş ketiye, di aliyê romanê de pêş ketiye, di aliyê aliyê helbestê de ji xwe li pêş bû. Ji ber ku bi rastî jî ke gelê civaka kurd û gelê kurd di aliyê Wêjeya devkî de jî ki helbesta wan e destanê wan e hinekî li pêş bûn. Erê ew çîrokên dirêj destanên ku weke romanê bêne qebûlkirin hebûn dihatine gotin, lê piranî helbest bi bê pêwanê tenê çîrok hinekî di asta qels de maye û wêjeya zaroka. Di va her du aliya de hinekî qels maye, ew jî ji sedema ku perwerdeya bi zimanê zikmakî nîne û dibîstan nehatine vekirin, ev her du beş qels dimînin ji ber ku çîrok bêhtir. Bêtir ji aliyê ciwanên wî gelê ve têne xwendin. Mana dema tu dibê helbest bi awayekî wiha li pêş û li mirov dikare nexasim jî pirsek wiha tê kirin carna piştî Cegerxwîn dema ku tu helbestvanekî kurd dipirsi gelek caran yanî yek dikare çend Kêm navan bihejmêre ku hemû Kurd yan jî li her derê Kurdistanê karibin li ser li hev bikin bê ev helbestvanê vê qonaxa me, vê dema me ye. Niha sedema vêna ku mirov nikare wêna bêne ziman belabûna rewşenbîriya Kurd e. Hem li Ewropa belabûyîna hem li welat jî ki belabûyîna. Ji sedema ku niha şerekî dijwar li Bakur û li çar parçeyên Kurdistanê berdewam dike navendeka kêşa edebiyat û nivîskarên Kurd nîne. Hinekî li Hewlêr hatiye avakirin ku weke rêxistinên wan ew hene lê belabûyîn e. Ew jî kê ne bi awayekî ku mirov dikaribê bi dilxweşî nêzîkî wana bibê. Eger rojekê ev navendên rewşenbîriya Kurd li cihekî weke çavkanî bêne destnîşankirin û dikaribin hevdê bibînin ew bikin, Helim bawer bike û ev tiştên ku niha em li ser diaxivin bi tiştekî geşbînîtir û ronahîtir li ser bê axaftin. Ji ber ku hingî êdî her tişt ji her kesî ve diyar e û ayan e. Yanî dema ku tu herê weşanxanekê, tu herê cihê pirtûkê ku dikan dikaneke ku pirtûk lê têne firotin yan jî tu herê qehwe qehwexaneyeke ku nivîskar lê dirûnin ew mijarên ku nivîskar li ser dirûnin di nava xwe de nîqaş dikin. Ji xwe li dinyayê timamî jî dema ku tu diçê cihekî, ew qehwexaneyên wan e taybet hene ku nivîskarek çûye bi sala li ser wê masê rûnişte navî û li ser dinû ya jî li restorantekê û nîqaş di nava wan de tê kirin. Eger di nava nivîskar yan jî nivîskar û civakê de nîqaşên derbarê wê romanê de neyêne kirin, tenê bi xeyalê û xewn û xeyalên romannivîs Tenê wê wê romanê jî qels derbixe. Ji ber ku nîqaşên li ser romanê bêne kirin, hiş û ramanekî cuda jî kê derdixe, nû derdixe meydanê. Guhertinê li ser wî qehremanê wî lehengî derdixe holê. Yan jî di aliyê romantîzma romanê û dîroka wê dema ku tu ava dikê bêhtir agahî wê bêne destpêkirin. Mesela di romana min î dawî Geliyê Girê de ku niha derketiye hinek haye destê me wê bê vê dirê, Ew xerakirina artêşa Tirk û êrîşkerî û îşkenciya li gelê gundê Çêlikê dike ku di şexsê gundê Çêlik de tevahiya gundên Kurdistanê û şerê li Kurdistanê hatiye destnîşankirin. Kesên ku di wê demê de hatine şewitandin bi nav bi nav hinek ji wana kêm in. Eger em li çavkaniyeke ku navenda kêşa wêjevanî yan jî cihekî rewşenbîriya Kurd bana, li wir bêguman ew kesên ku jiyana xwe ji dest dane û ji aliyê hêzên artêşa dewleta Tirk ve bi awayekî şewitan, agir hatine şewitan, hatine kuştin, şehîdkirin, wî bi timamî ji min re bê gotin yan jî ez ê li ser wan nêqaş bikim. Lê aniha mimkun nîne ku tu her dem bigihê çavkaniyên Wa bûyerên dawî. Ji ber ku em nivîskar her nivîskarên dema xwe çavderên dema xwe ne. Di dema xwe de eger wê demê nenivîsê nebê çavderê dema xwe û nebê kesên ku wêne ragihîne nifşê paşerojan hinkî di nivîsê xwe de qels dimêne. Bi vê pêwanê eger çi qasî rojname nivîskarên kurd, romannivîsên kurd di aliyê wêjeyî de, di aliyê hûnandina romanê de, di aliyê bikaranîna teknîka romanê de Serketî bin ji kê di aliyê civakî û rêxistiniya ku dikaribin perwerdehiyeke yan jî ragihandineke bi rêk û pêk ji bo nifşê pêş bidin wê qels bimênin. Em hemû wilo qels dimênin. Ev jî ne sûcê nivîskar e, sûcê ew firaze yan jî şertê jiyana ji me re hatiye amadekirin e. Ji ber ku mesela berî niha li ser pirsê Miroveke sosyolog ku pirtûkek hazir kir, ji min pirsî min bi xwe xwe weke zaroka jiyaneke qedexekirî, jiyaneke perçiqandî da binavkirin. Her nivîskarê kurd di pêvajoyeke wiha derbas bûye. Belkî çend salên zarokatiya nivîskarên kurd hinekî baş û xweş derbas bû lê ne ciwantiya wan, ne navseriya wan e, Ne jî ke extiyariya wan e bi awayekî aram nameşe. Em em ê bihatana ser vê mijarê lê baş vay gote me anî ser me. Destpêkê carê me ji jiyana yanî jînanîgariya mêvanê xwe yan nivîskarê mêvan me. Dest pê dikir niha vê carê me hinekî berevajî pê dem te behsa zarotiya nivîskar wiha kir. Ti hinekî ji me re behsa xweşbigayê nivîs xwendevanê berhemên te kêm zêde dizanin bê kîjan herêm û nexasim jî zimanê te yê romanê gelekî heta radeyeke mezin dibin bandora wê herêma ku tu jê tê jî lê Kêm cara behsa wan detayên biçûçik yanî wan hûrgiliyên biçûçik yê zarotiyê tê kirin. Dikare hinekî ji me re behsa vê meseleyê bike? Ez zaroka demjiyaneke qedexekirî me. Ev tiştekî gelekî giştî û girover e lê ji min re ji min re nava destnîşan. Ez ê nava jî bêjim. Ji ber ku malbata min sala 1926 a berî wêna jî dest pê kir lê sala 1926 a de di serhildana Bagokê de Piştî têkçûna wê serhildana Bagokê mecbûr ma baz dane binya xetê yanî Rojava. Li wir jî piştî demekê deh 15 sala beşek ji malbatê vegeriya. Dema vegeriya ez berhemê wê piştî wê vegerê me. Îcar dema ku koçberiyê dest pê kir sala piştî 26 de xaniyê me bi topê dewletê hatine wêrankirin. Hîna ew xaniyê wêrankirî beşek ji wana dimênê. Hîj hîna wêrankirî ne. Em hatin, bavê min hîna azib bû yanî ne zewicî bû, xaniyê kalkê xwe yê bavê xwe ava kirin û tê de bi cih bûn, piştî wê ne di sala 1949 de ez bûm. Yanî zaroka malbatê ya mêr ez im destpêkê de. Piştî ku ew nehate ew kirin êdî tenê ji sêdema ku ez dibêjim min got wele zaroketî çend sal bi başî derbas bû, bi xweşî û dilxweşî derbas bû, ew çend salên zarokatiyê ne. Piştî ciwantî êdî dibîstan û û ku biyanîbûn û. Li wê derê hinek beşek ji malbatê ma li Rojava jî. Li Rojava ma. Û heta niha li wê derê ne. Heta niha li wê derê ne. Têkiliyê we bi hevdû re man? Belê bêguman. Yanî eger hev nas dikin. Hemberî wê a niha jî ke mayîn jî di navbera me de hatine dayîn, di xetê de hatine dayîn lê dîsa em diçûn û dihatin. Yanî ez bi qasî yekî Rojavayî Rojava nas dikim. Ji ber ku zarokatiya min û ciwantiya min hema her sal carekê ez diçûme wê derê. Û ji dayikbûna te li ku derê bû? Dayika min li gundê Mîzexê bû, li Torê çêbû, yanî li herêma Serxetê. Belê. Belê. Û li wê derê te ciwaniya xwe jî li wê derê li gund? Zarokatiya xwe jî ke min li gund derbas kir, lê piştî ku dibîstana seretayî xelas bû, êdî di navbera bajêr, Midyat û gund de ciwantiya min derbas bû. Piştî dibîstana seretayî êdî koçberiya xwendevaniya li lîse bigire heta û ya dibîstana mamosteyê bigire heta bi rojnamevantî û heta bi sirgûniya ku di dema mamosteyê de dest pê kir êdî gund jî û bajar jî û jiyaneke ku mirov dikaribe bi rêkûpêk bi awayekî erênî binirxînê û bêje wele min saleke xweş derbas kir min nedît. Baş e, ev ê piçkî bimînin li cem torê. Tim gelek carî tê gotin filankeso torî ye yan jî ji torê lê sînorê wê ji cografî dikare ji me re destnîşan bike. Niha tor gotineke suryanî ye. Yanî çiya. Tê çi wateyê? Tûrul Abidîn çiya yanî çiyayê Ebda. Lê li gorî nexşeya Tûrul Abidîn ku Suryaniya amade kiriye ji Mêrdînê dest pê dike heta bi geliyê Bêxêr yanî Cehennem derisî heta bi binya Cizîrê yanî ji binya Sêrtê heta bi binya Xetê jî kê ev herem teva tora. Aliyên Sebînê û Mêrdînê jî di nav de. Heta bi Hezexê jî kê di nav de ye. Ji binya Hezexê yanî nagihê Cizîrê jê û heta bi Mêrdînê û heta bi Ava Mezin heta bi Heskîfê jî di nava torê de ye û ev beşê mezin li gorî xarîte nexşeya Suryaniya ku dibêjin Tûr el Abidîn. Lê dema ku te got çiyayê Hevêriya tenê eşîrên Hevêrka têne bîra mirov. Yanî 24 eşîrên di nava wê de eşîra Omeriya jî heye lê ew paşkê beşdarî konfederasyonê bûye lê çiyayê Omeriya jî heye. Dema ku te ji hev veqetan te bi kurdî got hingî çiyayê Hevêriya alê Midyadê û beşekî Nisêbînê û beşekî Hezexê û beşekî Kercosê wana teva dikeve nav de lê aliyê Omeriya nakeve nav de. Eger te bi giştî da destpêkirin te got tor, Êdî hemû dikeve nav de. Lê dema ku gelekî hatiye tengkirin got bê tor tenê dora Midyadê tê bîra xelkê lê ne wile. Şaştiyeke gelekî mezin e. Û ji hêla zaravayê ku pê diaxivin de di vê herêma ku te behs kir hemû bi heman zaravayê diaxivin yan jî? Yanî beşeke mihelmî tê de heye. Ew beşê mihelmî bi ne bi erebî û ne bi kurmancî û ne bi suryanî beş zimanekî ku wana di navbera va her sê çar zimane de hat ava kirine zimanek derxistine bi piranî jî nêzîkî erebî ye lê xwe weka mihelmî bi nav dikin lê niha. ku şer de hatine guhertin êdî xwe weke ereb dibînin. Ev jî kê aliyê siyasî de mirov dikare binirxine lê ti têkilîya wan a bi ereba re nîne. Ji ber ku mesela li êslê wan mihelmê ku ew bûne ji wan gundê derdora çûne wê dirê bûne mihelmê bûne ya ji Helexê çûne ya ji Xerabiya çûne ya ji Qertmînê çûne ya ji ji gundine dî çûne bûne ketine nav wan de û bû zaravayê dijîtalin bû zimanê dijîtalin û loma gotinê mihelmê bi kar tênin. Lê ev tima li herema ku em weke Torul Abidîn bi nav dikin dewlemendiyeke pir enteresan li wê dirê derxistiye holê. Ji ber ku li gorî Încîlê bab yek dêra yekemîn ya cîhanê li wê heremê hatiye avakirin û Kurda ava kiriye. Li Hexê hatiye avakirin di Încîlê de dibêjî û Ew herema ku a niha em dibêjin Turul Abidin pêşî ya Zerdeştiya ye, ya kesên agirperest e. Dêrul Zaferan jî kê ya wa ye û Dêrul Umur jî, Dêra Dêr Emer jî kê ya wa ye. Ji ber ku di dîroka Dêr Emerê de hevoka pêşî de dibêjê ev Dêr Emer cihê agirperesta bû, mar Gabriele mar nizanim kê ji Qertmînê çûye ev der kiriye dêr. Yanî Û herema Raytê ku wek navenda Bagokê tê hesabê, kesên ku Suryanî hatine teva ji Diyarbekirê hatine li wê dirê bi cih bûrûne. Yanî ew herem kulturek cihê gelên ku kultureke pirhêlî tê de heye, ji Suryaniya bigire heta bi Ereba heta bi Kurda lê kulturê cuda pêk hatine û tebî bûye cihekî dagirkeriyê jî kî ji Bîzansiya bigire heta bi Farsa, ji Farsa bigire heta Tîmûrleng û Moxoliya. Hatine li wê dê şerekî dijwar dane destpêkirin. Ev teva bûye sedema ku kulturên cuda bên avakirin. Mesela ez di demekê ez çûme gundekî min pirtûkeke ku keşayekî bi zimanê kurdî lê bi tîpên suryanî nivîsîbû, 100 helbest nivîsîbû. 100 helbestên ku 100 rojê Tîmûrleng li wê heremê mabû û tebî kiribû weke herema girî. Li ser wê heremê nivîsîbû û bi destnivîs û cildkirî li wê kitêbxana dêrê sekinî hê. Û ew nehat wergerandin bo kurdî? Mixabin nehat. Piştî wêna şerek şer dest pê kir. Tabî em jî ji wê dirê qut bûn û nehate wergerandin. Dibe ku di paşeroja de dikaribê bê wergerandin ji bi tîpê latînî ku mirov karibê bigihêne gel. Baş e, li wê derê te behsa derketina ji wir û ji bo lîseyê û te heta Çend salî li wê derê ma dûr derketin? Yanî piştî wê ne hema bêje ez tenê salke du sala vegerama Midyadê û jê pê dê sirgûnê dest pê kir û dest ji dûrkirina ji mamostayê û piştre ez çûm bûme rojnamevan. Ji xwe rojnamevantiya min di 73 de dest pê kir. Sirgûnî li ku derê bû? Sirgûn hem li Burdur çêkirin di carekê û hem jî kê li Uşak carekê çêkirin. Yanî ji Midyadê ez sirgûnî nava Tirka dikirim. Yanî ji sedema dîsa kurdîtî bû mesela axaftinê me û nivîsê me ew bûne sedema wê ne û nivîskariya min ê rojnameve jî li ser bend û berberiya gundê Helexê ku çawa bend û berberî dikirin û çi xisar didane Vê evna. têkiliyê kengî dest pê kir? Yanî rojnamevanî berî nivîskariyê dest pê kir gelo? Rojnamevaniyê berî nivîskariyê dest pê kir ji rojnameya heremî dest pê kir giha rojnameya ku li di dema xwendina mamostedê li Amedê me yekemîn car li wê dirê muxabiriye yanî nûçegihaniya bi pere kir. Di Diyarbakir'in sesî de heftê her hefte du wereqe û nîv didane min. Du wereqe û nîv jî hinkî gelek bûn û nivîsa min î pêşî ku derkecî di manşeta Diyarbakir'in sesî de hevpeyvina bi walî re bû dest pê kir û piştre di di Mucadele de navê rojnameyeke din ya heremî ya Diyarbakirê de dest pê kir. Piştî wê ne êdî li Midyadê û li Mêrdînê di rojnameyên cuda hebûn Midwa de hem helbest hem nivîs dinivîsîn lê di sala 69 de nivîsa min î pêşî li derbarê Helexê û bend û berberiya ku çi ziyana maddî û manewî digihêne gundiyên wî gundî di Cumhuriyetê de dihate weşandin û di 73 de ez çûm min di Cumhuriyetê dest bi rojnamevantiya Tirkî ya neteweya Tirk kir. Tirkî ja bajarê bi cî bibû. Stenbolê. Û çend sale dewam kir wê? Yanî heta sala heşteyê dewam kir. Di heşteyê de ez hatime girtin û piştre êdî xilas bû. Yanî heşteyê sala darbeya eskerî ez hatime girtin. Heft sala, şeş sal û nîvas hepsê de mam. Piştî ku ez derketim du carî dîs hatime girtin û dîs mecbûr bûm derketime derve. Hetanî wê demê jî yanî ev nivîskar nivîsandina edebiyatê a wêjeyê li cem te dest pê nekiribû? Belê bi tirkî. Bi tirkî sê kitêbên min derketibûn. Ew kengî bû? Ew di salên piştî 69 ku ez çûme wê de di hem di rojnameyên tirkî de Demokrat de hevpeyvinên min derketin. Mixabin hingî wî Kemal Bîsalman xwediyê xwediyê rojnameyê perê min jî nedane min. Lê pirtûkên min derketin ew pirtûkên min jî kê di weka di nava 50 nivîskarên Tirk de yek jê Medenî Ferho bû di televîzyona de hatine ew kirin. Lê pirtûka pêşî ku bi Tirkî hate weşandin pirtûkeke zaroka bû navê wê jî Qeytan Osman bû. Ew Qeytan Osman jî li gundekî li dijî axakê derdiket. Û derket pişt re êdî yê helbesta derket û çîroka jî kê derket û wilo dewam kir. Lê piştî ku ez hatime di hepsê de jî kê min çend pirtûk nivîsîn, ew pirtûkê min jî bi tirkî bûn. Lê piştî ku ez hatime Ewropa êdî bi kurdî min da dest pê kir û ji hingî û vir ve tenê du pirtûkê ez guman dikim bi tirkî min nivîsîne êdî hemû bi kurdî ne. Hinekî behsa mesela destpêkirina bi tirkî û dû re çûna ber bi kurdî de. Ha ew qonax kengî bû li ku derê dest pê kir? Niha dema ku min dest bi nivîskariyê kir ji xwe nivîsandina kurdî tenê pirtûkeke Kekê Mûsa hebû û Cegerxwîn pirtûkê îna dihatine ji me re. Lê di dema zarokatiya min de Şahname bi tîpên erebî lê bi zimanê kurdî dihatine xwendin li mala me yan jî li mala apê min. Û civatê me guhdariya wê nedikir. Ji xwe ew tiştê ku di serê min de ne, bi xwedê mela bûn, kesê ku bi zimanê erebî dizanîbûn hebûn, dixwendin, lê ewa wan nehazibûn. Yanî ew di dîroka mîtolojiya kurd de tiştê ku mane di serê min de, dema zarokatiya min de di serê min de mane. Ji ber ku hem çîrok, hem helbest, hem destanên kurdî pir dihatine xwendin. Mesela pir bandora hem Şahnemê wextê dihate xwendin, Ezîzkê Xirbî hebû çîrokbêj bû. Tesîra wî li mala me bû, xwarzekê me bû dihate wê de tim çîrok ji me re digotin. Hema bêje tevahiya demsala zivistanê li mala me bû. Lê di aliyê Sofîkê Kewa jî hebû. Sofîkê Kewa bazirganê kêrên ku li Mizexê dihatine çêkirin dihat dikirî û dibirin derve difirotin. Lê dengbêjekî gelekî ku hîna jî ez nikarim pesnê wî nav gotina bidim dengbêjekî wiha bû. Bi qesîda dest pê dikir. Lê dema ku dikete nav êdî hew rê li ber awa xwe digirt û êdî weke dergehê xezîneyekê ku vebê û dest bi ewê dikir. Çavkaniya strana bû. Îcar Yanî meriv dikare bêje çavkaniya nivîsandina te ya kurdî bêtir ev wêjeya Ser wê wêjeya devkî hate ew kirin lê di dema hingî de jî min çîrok û mîrok dinivîsin min helbest dinivîsin heta helbestê min di Lê çi li ber destê we hebû? We ji ku zanîbû? Yanî ez bawer dikim hewara Celadet û ew Ne dihabûn, na, tenê ew dîwana Cegerxwîn dihate wa dire, dihate xwendin, giha destê me. Bi dizî digiya we. Belê, belê, bi dizî, yanî ji ber ku pêwendiyên me bi binya xetê re hebûn ew na dihatin. Lê dema ku me bi wê demê ku me bi kurdî jî kê dinivîsî, dîsa weke bi tirkî me dinivîsî. Yanî ev tîpên ku em bêjin wele niha em pê serwext bûne û û alfaba Hawarê di serê me de bû na. Lê ew helbestên min ê ku di Turan şehir de ya Midyadê de hatine weşandin de, Erê me behsa Mem û Zînê dikir, me behsa mîtolojiya Kurda dikir dûr lê tirkî bûn. Helbestê min hingî jî tirkî bû. Heta tê bîra min xalekî min hebû hingî şaredarê Midyadê bi gote min got ez zanim tu çi dibêjî lê belkî gelek kesî tê tênegihijin. Yanî kesê ku hajê wana ji kurdîtiyê hebû dikarîbûn fêm bikin ji wî tiştê. Û yekem pirtûka bi kurdî derket wê çaxê tu li ku derê bû? Tu li derve bû? Ewropa bûm, li Belçîka bûm. Ê daxwe berî wê ez ê vê bipirsim yanî kengî derket derve û ew salê di girtîgehê de çawa derbas bûn? Niha salê di girtîgehê de. Derfeta xwendinê, nivîsandinê yanî berhemdayînê hebû gelo? Niha di dema sala 1980 de 27 ê wê ez hatime girtin, 27 ê Êlûnê de ez hatime girtin. Ne cotmehê de, 27 ê cotmehê de ez hatime girtin û heta şeş sal û nêva berdewam kir. Her pêşeş mehê ku em birine nava Qijlê, tebî ew dema îşkenceyê û çûna dadgehê wan ne di nav de, ew nav 50, 60 rojî dagirt yan jî sê meha 90 rojî dagirt îşkence û dema çûna mehkemê, ji ber ku çûna mehkemê bi xwe jî kî îşkenceyek bû. Ew dema ku di Qijlê de disekinandin, îşkenceyek e ku mirov bi rastî jî bi gotinê nayê tarîfê. Em birine nava Qijleyeke dî, nava Qijlê nîvê Qijlê kiribûne girtîgeh. Şeş meha min li wir man û girtîgeheke taybet li Stenbolê navê wê Metrîs bû çêkirin, em 100 kesên bijarte birine wê dî. Di wir de îcar ketina wê de heta digihayê qowişê. Belkî 200 metroyê dirêj bi lêdana cendirma û gardiyana dare û pihîna em gane cihê xwe. Lê her roj derxistina hewa ya bêhndanê jî kê îşkence bû, derketina mehkemê jî kê îşkence bû, derketina rewîrê jî mehkeme bû û dema wat bakirama ji xwe îşkence bû. Û tawanbariya te yê rasterast lo bi hatibû binavkirin çi bû? Yek. Endametiya rêxistinê qedexe bû? Endametiya rêxistinê û mulga kirin yanî ji holê rakirin. Niha em ji pkk hatine girtin. Çû dordorê 50 kes. Piştî wêna ew hevalê ku bi min re hatine girtin ji sêdema ew em avêtine ji bonî ku em zû neyêne berdan em xistine nava dewsolê de. Ji ber ku kesê ku bi min re hatî girtin kesên ku li Mêrdînê qedroyên pkk bûn û kesên ji Midyadê hatibûn qedroyên pkk bûn, baz dabûn hatibûne Stenbolê û em bi hev re hatine girtin. Îcar piştî ku em ketine hundir û em birine wê di îşkenceyê de ji xala 151 ya ji holêrakirina parlamentoya Tirkiyê û parçekirina dewletê û mulgakirin yan jî ji holêrakirina parlamento bi dardekirinê em hatine darizandin. Û mêrê jî ke kiribûn stûyê min. Hemberî ku ez di 27 wê de hatime girtin, piştî bi du roja li derve zilamek hatibû kuştin, weke sîxurê îstixbaratê, weke ajanekî Kuştinek siyasî bû yanî. Yanî gotin ajanê ew ê ye. Û ew jî kirine stûyê min û biraziyê min. Lê em di hundirê de bûn. Dema ku hate kuştin em di hundirê de bûn. Piştî wêna bi demekê bi şeş meha kesê ku ewna kuştibûn hatine girtin. Ê ku hatine girtin ew jî ki hemberî ku derket eşkere bû jî dîsa di stûyê me de ma em jê jî hatine dadgehkirin. Lê piştî şeş sal û nîva em serbest hatine berdan. Û di wê dema demdirêj ya şeş sal û nîva de derfetê me yê xwendinê hebûn. Yanî kitab didane me dem dema û dema me ku me dinivîsand hebû lê me nikarîbûm derxin. Mesela sê çar roman kitabê me li wir hatine birin û kes nizanê bi ku de birin. Winda kirin, nedan, destnivîsê min hatine winda kirin. Lê ê ku min xilas kirin jî hebû. Mesela ew destnivîsê min ê girtîgehê ew min derxistine derve. Geh bi mektûba û geh bi riyê din me derxistin, ew nehatine derxistin. Romaneke me me derxiste derve. Yanî çend nivîsê ku min nivîsîn, romanê ku min nivîsîn derketin. Lê çar pêncek jî ke winda bû. Sala derketina te çi bû? Sala derketina min piştî şeş sal û nîva ji nîşkê ve em sê care tenê derxistine dadgehê. Sê care em derxistin û piştî ku hatin rojekê hatin ku werin û tahliye bûne û em derketin. Bê gotin. Û piştî tu derket tu dîsa mal wê derê Piştî ez li Stenbolê mam ji xwe nêta min û hatina Ewropa nebû ji ber ku min Ewropa baş nas dikir. Ez 67 de jî hatim birayê min li vir bû ez hatime vê dê Derwêş niha Serokê Enstîtuya Kurdî ya Brûksel e. Ez hatime cem lê min Ewropa baş nas dikir. Ez tevahiya dewletên Ewropa geriya bûm weke rojnamevan. Ez gere min nas dikir. Yanî min zanîbû rewşa Ewropa çi qasî ji bo penaberekî metirsîniya û ziyanê didê însana min nedixwest bêm. Lê sê carê dî ez hatime girtin. Sê car ez hatime girtin. Du cara ez ew hatime berdan, ez zû hatime berdan, heftîkê ez dimam, lê cara di dua 27 roja ez şiyan me girtîgehê jî, piştî ku ez çûme wê dirê êdî min got divê ez derkevim. Ez derketim. Not û dua bû ez derketim. Û biryara derketina yanî derve û derxistina pirtûkên bi Kurdî ev çilo wilo bi hevdû re hatin? Niha ew wek hebû tabî yanî wextê ku têkoşîna hereketa Kurd dest pê kir û berê wêna jî kê dedeqe hebû û min temsîlcîtiya Stenbolê ya Rizgarî jî dikir. Rizgarî rêxistineke Kurdî bû. Hemû bi hevdû re hatin cem hev bi girtina ji bo PKK û Rizgarî. Niha em ji hemûka jî hatine dadgehkirin ji ber ku li Stenbolê rêxistinên Kurda teva hebûn û me hemûa jî hevdê nas dikir. Yanî ji xwe cihekî gelkî teng bû yanî ya Cağaloğlu bû ya jî Beyazîd bû ya jî Aksaray bû. Yanî ev her sê herêmên ku me hejmartin Kurd bi giştî li wê dirê civiyabûn û rêxistinê Kurda jî kê li wê dirê civiyabûn. Yanî digihanê û bûroka min ê muhasebê hebû ke navendekê jî dihate ew kirin. Kawa dihate wir, Rizgarî dihate wê dirê û PKK dihatine wê dirê heta dew yol û dew sol jî dihatine wê dirê. Yanî bi awayekî wiha digihane wê de dihatine cem hev û têkiliyeke me bi rêxistinê Kurda re, bi kesên rewşenbîrên Kurda, xwendevanên Kurda re hebûn. Ji ber ku kesên ku di unîversîte dixwendin, me alîkariya wa jî dikir. Mesela hin ji Rizgarî hebûn, hin ji Kawa hebûn, hin ji ew lê me alîkariya wa dikir. Tiştekî din jî bala min kişand wilo tu heta qirika xwe di nav siyasetê û Karê rêxistina tiştên wiha de bû. Yanî ev çi qewimî ku wilo roman û edebiyat û yanî ev çawa çêbû? Niha siyasete, siyasetkirina yan jî siyasetmedariya kurd di demên berê de bi nivîsê dest pê dikir. Yanî teva jî entelektueliyekê tên, ji zanîngehekê tên. Yanî kesên ku ev wiha dane meşandin ciwanên Di zanîngehê de bûn. Yanî tu li Rizgarî dinêrê hemû xwendekarên dibistanê bûn li sala 1970 de dema ku hatin ez jî hatibûme girtin lê ne bi wan ez hatime girtin. Ez li ser KDP'ê hatibûme girtin. Ber ku têkiliya min bi KDP'ê re hebû. Em li ser wê jî hatine girtin û ez demekê ji KDP'ê jî ji 51 bûm piştî ku Seîd Elçî hate şehîdkirin. Ez di rêvebiriya wê de jî min cih girt û piştre min hatine girtin ku ez derketim navbera min û wan e xerab bû. Ez Ji wana dûr ketim hingî ez surgun jî kirim. Hingî di wê girtinê de jî ke Kurd tenê li Diyarbekirê anîne cem hev. Îcar ji Kawa hebûn, ji Rizgarî hebûn, ji Rewşen Dedeqeda hebûn, ji Êdî hebûn. Ji ber ku têkiliya me va rêxistina timama re hebû û em mecbûrî hev bûn jî. Destek bû, tenê destek. Bi qasî hejmara du desta yan jî kê çar desta bûn. Însanê rewşenbîr û ku kurdîtî dikirin. Piştî hereketa Kurd di sala 1973 a wa de dest pê kir êdî hereketeke wilo gur û geş û civakî dest pê kir. Yanî heta hingî teng bû. Heta hingî di nava entelektueliya ciwanên Kurdî ku li zanîngehê de bû. Yanî berfereh nedibû. KDP tenê hinekî hebû, ew jî li dora axa bû, li dora hinek kesên ku mela û ew bûn. Yanî gel bi xwe bi aliyê siyasî û civakî de di nava rêxistiniyeke civakî û siyasî de nebû. Yanî merov wek guhdarekî ku li jînenîgariya te guhdarî dike heta vê derê, merov dibê qey berdewamiya wê wê ber bi birêvebiriya partiyekê de bi yan jî wê ber bi Ti cara, ti cara me hewl neda. Çima ber bi wêjeyê diçû? Ti cara me hewl neda. Vê xeleka hanê ev a wilo windayê hinekî ser wê rawestin. Niha ti cara me hewl neda ku ez weke pêşengekî yan jî serokekî rêxistinekê derkevime pêş. Me hewl neda. Lê ez destekvanê wa bim, ez arîkarê bim, ez di nava wa de bim wek xizmetkarekî. A niha jî ez wilo me. Niha jî ke ti armanca min û gihiştina qonaxeke ku ez bême ser kursiyekê rûnim nîne. Eger ez karibim di kar û xebatê xwe yê rojnamevantiyê de û di kar û xebatê xwe yê wêjevaniyê de, edebiyatê de xizmetekê bikim, ew kar ji min re dimêne. Lê ji destpêkê û heta weke îro hiş û ramanê min ew e ku gotin nayê windakirin. Gotin dîrokî ye û kesê ku dîrokê ew bingeha stûna ku dîrokê li ser linga dihêlê jî gotin e. Ez bi wêna bawer im. Gotina nivîskî me besta Gotina nivîskî me besta me ew e ji ber ku di demeke ku ez di sala 1970 de dema ku em ji ser kurdîtiyê hatine girtin û birine Diyarbekirê ez birime dadgehê ev pirs min kir. Goma çi belgê got tu bêjê mola ez ne ew im hene di destê te de. Min gola tenê gotina min heye. Got gotina nivîskî xêr dike. Hingî ji qet ji bîra min naçe ev gotina serokê mehkemê bû. Ji hingî û heta weke îro ew gotina nivîsa belgeyî ji bîra min derneketiye û eger tu benê li bîra te de ye jî kes goman dikim pirtûkên olî jî yên muqedes jî bi gotinê tim pêşî gotin hebû. Pêşî bi gotinê dest pê kirin. Yanî gotin her bingeha dîrokê, stûna bingehîn ya dîrokê ye û heta ku ji dijminê dagirker hatine aliyê nivîskî ya olî jî ya civakî ya kurda winda kirine. Eger em dênê xwe bidine ne manî, manî pênc, şeş pirtûkên bi kurdî nivîsîne destê me de nînin. Dewletên kurdî hatine avakirin ew tiştên nivîskî destê me de nînin. Yanî heta duh bû nivîsên Ehmedê Xanî wa jî destê me de bi, helbestê wa jî destê me de bi. Nû nû derketine holê ku em dikarin. Belê em hinkî bimînin ser jînenîgariya te û em yanî di vê çarçoveyê de hinekî dewam bikin. Li vê derê mesela piştî derketina te yê derve ji hêlekê yek ji koka xwe ji civaka xwe qut dibi yanî weko nivîskar û ji hêla din de jî derdikeve wilo hewayek azadiyê li gor heta radeyekê Ewropa û tiştên wiha ji wê qedexekirinê û girtinê ji bo çalakiyên siyasî ya wê jê xelas dibe. Yanî aliyek gelekî neyênî, aliyek gelek erênî tên cem hevdu wilo. Di tecrûba te ya nivîsandinê di van her du aliya çi bandor Na Helîm, bi hatina Ewropa tenêtiya mirov xilas nabe. Hemberî ku aramî hebe û aştî, rehetî hebe û azadî hebe jî lê di psîkolojiya min de heta demeke dirêjekê ew Tirsa di girtîgehê de îşkenceya li me hate girtin kirin û li derve jî kê li ser me hebû. Yanî carna ez ji xew dihilçenîm. Carna yanî tiştê gelekî ew di serê min de çêdibûn. Yanî di aliyê psîkolojî heta ez çûme doktorê psîkolojî kê. Heta niha tiştekî Yanî heta niha jî kê ez bêjim tesîra wê ne maye maye lê zêde nîne. Yanî nema karî êdî tesîrê li me bikî. Ji ber ku êdî ez gihama qonaxeke ku ez serdestî li wê helwesta neyînî bikim di bedena min de, di mêjiyê min de çêbûye. Lê ti cara nivîskarî û afirandina berhemên bi zimanê zikmakî ji dilê min derneketibû. Piştî ku ez hatime tebî li li welat, li Stenbolê wana ya rastî min newêrabû yanî ku ez ew bikim. Yanî erê tiştê biçûk me dinivîsîn lê weke ku ez bêjim ez ê pirtûkekê ew bikim jî tebî êmnetiya ku ez li xwe êmin jî bim nebû. Ji ber ku dema ku tu tiştekî binivîsî bi wî zimanî binivîsî divê derdorê te jî hebin. Tu karibî wî zimanî bi ware wê kulturê tu bi ware nîqaş bikê û bibînê û tu karibî tiştik heye li meydanê ku tu karibî jê sûd bigirê weke çavkaniyê tu bibînê hêzê bidê te. Te tu jê bibînî hebî lê li Stenbolê nebû. Yanî mesela nîqaşên me li ser Kurdistanê çêdibûn, li ser ewê çêdibûn. Bawer bike demekê di nava çepgirên Tirk de min gotina Kurdistan bi kar anî, metro nîvê hilçenîn. Gotin welatekî wiha heye. Di nava rewşenbîr û entelektuel rojnamevanên Tirk de ku her her roj nîro me bi hev re xwarin dixwar, di wê pirtika pirtûka min î Hades îş başin de, Hades li ser kar e. Hades navê Qehremanê mîtolojiya Yewnaniya ye û Kenan Ewren bi nav dike. Li wê de di nava nîqaşê me de di restorantê de min got Komara Tirkiyê li ser bingeheke çewt hatiye avakirin. Çima navê Tirkiye ne Komara gelên gelên pêşiya Asya nêzîk in? Yanî eweke bi wî rengî belkî tam ne ew bê. Çima ne ew nebû? Hemû nivîskar û rojnamevanên ku piraniya wan ne kurd jî bûn di wan rojnameyên tirkî mezin de kar dikirin, bi awayekî dijwarî jî êrîşî min kirin ku ev çi gotine tê lê hingî ev tişt dihatine axaftin. Baş mamoste ji ber dema me hinekî yanî jînenîgariyek bi rastî gelekî dewlemend hêjayê guhdarîkirinê yê lê min dixwest çarçova nivîskariyê de û Ev berhemê bi taybetî ji dwarê romanê di wilo de yanî balkêş heta niha mesela şeş heft roman derketin gelek pirtûkê din derketin û demek dirêj di li Ewropayê dirîj lê dijî lê tev wiha jî hemû hema mirov dikare bêje kesên sereke yên romanê te hewa heta niha hemi bi hundir welêt û bi wê derê mijûl in. Min romanek te heta niha nexwendî li ser jiyana Kurdekî ku li Ewropayê dijî. Tenê dora Bacinê bi dar e. Ew li ser gundê Bacinê û gundiyên Bacinê ku li vê dirê hevdu dikujin. Yanî ew nakokiya Yanî kêm zêde yanî kêm zêde ew jî dîsa yanî ji hêla cografî de em li wir bin lê dîsa adet û teqalîd û rabûn û rûniştina Belê yanî ew anîne vê dirê lê li vê dirê didomînin. Yanî hîna jî ku gotin diçê nava gundiyên ku hatine û kurdên ku hatine Ewropa Piraniya wanan ew adet û teqalût û civaka xwe ewa xwe di nava xwe de ew dikin. Ev ne kêmanî ki nivîskariya kurdî di gelo li gor Yanî li gorî min na, lê mesela niha li vê dirê em bêjin li Ewropa jiyana kesên ku koçber bûne wê piştre bêne nivîsandin. Ne ku nayê nivîsandin. Lê niha ji sêdema ku şerekî gelekî dijwar li welat heye û bi dehhezaran kes Her malbatek çend şehîdên xwe dane. Bi vê pêwanê nivîskarên kurd xwe mecbûr dibînin ku li ser hereketa kurd, li ser têkoşîna gelê kurd, li ser wê qîr û teşqeleyên ku dagirkeriyeke gelekî mezin û hovane tê meşandin. Ji ber ku kesê ku bi rastî jî dewleta tirk û zîhniyeta dewleta tirk nas bike, baş zane ku çavkaniya faşîzma li dinyayê timamî ew der e. Yanî ew zîhniyeta dewşirmetiya ku tenê yek nifş, yek netew derxistiye holê. Di dema Osmanliya de û hemberî ku Osmanlî ti têkiliya wan a bi tirkan re nîne. Ti têkiliya bi netewa Tirkan re nîne, tenê xanedanî. Bes ji hêla demê de yanî tu dibêje sîh 40 sal ji derketina Kurda derve yanî sê çar nifş hene. Hîn têrê nake ku karibin wêje, edebiyata. Ez bawer nakim ku dikaribin têrahî nivîsî bin jî. Ji ber ku kesê ku têkoşîna Kurda binivîsê pêwîst e ku wê têkoşînê baş nas bike. Mesela tu di wê baweriyê de yê ku nivîskarên li Ewropa dijîn tiştên ku li Rojava dibin îro û tiştê ku ev sed salê li Bakur û çar parçeyê din baş nas dikin. Mesela li Rojava tiştê ku diqewimin em weke nivîskarên Kurd, weke rojnamevanên Kurd hemberî ku em ji nêzîk de dişopînin. Têkiliya me her roj bi wê de re. Tiştê ku dibin diqewimin bi çerçeweyeke ku mirov dikaribê di aliyê nostaljiya jiyana civakî de çi aliyê nirxandina tevgera civakî ya siyasî û çi tevgera aliyê jiyana rojane ya hem aborî û hem jî ew ê de em baş nas dikin. Wek siyasetmedarekî dibe mero nikaribe baş nas bike lê wek nivîskarekî dibe carna li ku mesafet dikeve navbera me û merov deverekê de mero karibe ji dûranî bêtir her tiştî bibîne. Belê yanî tu ji banî ve lê binerê tê nas bike ji xwe ew tiştê ku em dinivîsin niha dema ku berî niha min behsa wêna kir ku di qehwexaneyeke weke navenda kêşa nivîskarên Kurd bê ku mirov nîqaş bike wê bêhtir dikaribe te bihêz bike. Mesela ez gelekî dil dikim ku niha wextê ku ez romaneke xwe dinivîsim bi te, bi Ejder, bi kesekî din nivîskar re rûnim Bû ser wa lehengê xwe ser wa parçeyê ku nivîsiya û di destnîşankirina nexşeya wê romanê de hûnandina wê de ez bi we re nîqaşê bikim. Mesela her romana ku ez dinivîsim herî kêm sih 40 rûpelî ez nexşeyekê derdixim. Çi nav bin, çi gund bin, çi dem bê, çi wê dema ew ê bê, çi çîrokê di nava de cih bigire, çi mîtolojiyê di nava de cih bigire. Lê Ev têra wêne nake ku ez bi têrahî nîqaşekê bi kesekî di vê babeta ha de xwedî pisporî bê, nîqaşê bikim ku ez karibim bêjim wela dilê min rûnê li nivîsê min. Belê. Hew mesele. Gelek spas mamoste Medenî Ferho ji bo hatina te bernameyê û ji bo vê axaftina te ya germ. Spas. Ez jî spas dikim. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn min di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.